Destpêkê ez Remezanê li me û li hemî xelkê Duhokê û Kurdistanê û alemê pîroz dikem û Xwedê ewlîka rojê û nivêjê di me hemiya qebîl ketin û Xwedê biketin bîte heyva xêr û xweşiyê ser me û hemî dinyayê û hemî alemê ya Reb înşallah. Wek taybetmendê niştergeriya Gulçîska û Cobarê Mîzerû gelek babetê rojiyê girêdan bi me ve ya hey rastî çinku babetê me yê reîsî ku gelek xelk pisyar ket ew dît ketin aya kanê rojiyê çend girîngiya xwe û kartêkirin li ser gulkîskê heye û çend tesîra xwe diketin û hokarê wê hene ku mesela rojî bîte bargiranî ser rojiyê û kîş new'ê nexweşa ye an kîş corê nexweşa ye lazim e mesela rojiya xwe bixwetin û kîş ke dê rojiya xwe berdewam bîtin. Li destpêkê em dibêjîn eneho gulçîsk şûlê wê ya reîsî paqijkirina leşê mirovî ye ji wekî dibêjin musemmîmat an jî fedalat an jî ji pîsatiyê ava ji leşê mirovî derdikevîtin. Yanî her leşê mirovî memelek gelek memelê tê dayîn meselen ya dilî ye ya mêlakê ye ya masolka ye ya xînê ye ya hestîka ye. Her memelekê hindek fedalat yê teyên. Bi rêka gulkîskê ev xirek têne paqijkirin û têne filterkirin, ew tiştê xirab derdikevît wek destnava zirav û tiştê baş careka dî tête emtîsazkirin û çîte di nav xwînê de û cisim yanî faydeyê jê diketin. Fe hindek nexweşit heyn rojî yanî kartêkirineka mubaşir û ya direct li ser diketin lazim e ev nexweşî ew dî çiko fetreka wextekê dirêj di mirov mînîtin bê xwarin û bê vexwarin Gulçîz jî şûlê wê ya reîsî çi ye? Ib avê ye. Hindî av hebîte di leşê mirovî de, hindî avê pitir mirov vexwitin, hindî av di nav leşê mirovî de hebîtin, vêca çi ji xedrawatê bîtin, çi av bîtin, çi esîr bin, çi fêqî û zerzewat bin, xir dibîte harîkar bo gulçîzkê. Heke fetreka dirêj ma hişik heta hedekê tesîrê diketin bo wan nexweşa evê ku nexweşiyê di gulçîzkê de heye, ne hemî nexweş Yê di gulçîskê jî lazim e yanî roja xwe bixwin. Ya geleka pêdivî kîşkê ji wan nexweşiyan e ev ê ku em dibêjinê rojiyê negire. Meselen êkê hey yê bi gulçîskekê ye, gulçîskek me ya rakirî û êk ya mayî. Ew a rakirî meselen bo her sebebekî bîtin. Çi xwedê neket penceşêrek tê de bîtin, an jî şol nekir bît, an iltihabat gere tê de bin, an berîk tê de bin. Ew gulçîsk hat bîte rakirin, êk ma bîte di leşî de. Tebîî dê barê vê gulçîskê giran bîtin û dê barê leşê xire kevîte ser. Heke ew gulçîsk ya saxlem bît ya dirist bît şolê xwe dirist biketin, bi fehsekê tête diyarkirin di nav xînê de û bi sonerê mirov digirîtin heke soner ya dirist bît û fehsa wezîfê di gulçîskê yanî şolê gulçîskê, karê gulçîskê di nav xînê de yê dirist bît, xwe xwedanê bi gulçîskekê jî bît adî dê rojiyê girîtin. Bes heke xwedanê bi gulçîskekê jî bît û ew jî piçekî ya lawaz bîtin, di fehsê de diyar ke di fehsa xînê de heke ya lawaz bîtin, Wê gavê em neçar bîn em bijne nexweşî rojê negire çiko dê gulçîska te pitir mîn te bê av û dê bî te hokar pitir dê li ser kiliyê girantir lêt û dê barê wê giran bîtin. Ev êk ji wan nexweşiya. Êkê dî meselen rast e yê bi her du gulçîska ye bes her duka berîkêt mezin li tê de û bî te sebeb gelek iltîhabata çêdiketin û êk ji wan berka an her du rexa çi ji rexekê gulçî yanî ji rexekî bîtin an ji her du rexa berik hatine xwarê û ketine di halî bî de ketine di wê boriyê de ev boriya Ji gulcîskê tête xwarê tête mîzdankê. Heke berik ketine tê de û rêk hate girtin, wê gavê dê gulcîsk werimîtin û wê gavê ew gulcîsk cibçekê şûlê wê zeîf bît. Dîsa dê mirov fehsa xînê biketin heke fi'len rast e yê du gulcîska ye. Bes heke piçekê wezîfê di gulcîskê hatine xwarê û şûlê wê yanî zeîf bû di nav xînê de diyar bû ku enew şûlê wê zeîf e, wê gavê dê mirov bişte nexweşî carê rojiya negire. Heta em çareseriya berkê te dikin û berkê te tîne derê ji gulçîska ji halê bît ête derê an katot havê bi îlacî an mirov nazorê bo çi diket tînte der an mirov bişkênîtin. Elmuhîm mirov ji berkî xilas ketin. Şinî ku vajinkê wextê careka dî neşatê kiliya wezîfa kiliyat ête ew dî wê tebîî dê careka dî dest bi rojiyê gete be. Her wisa nexweşekî dî heye, curekî dî yê nexweşa heye em bijînê yanî rojiyê negirîtin evê xwedê neket mesela penceşêrê di gulçîskê de hebîtin. Û an jî penceşêr di leşê wî de hebît, her erdekê dî hebîtin ku dermanê yê em dibîjinê cur'a, cur'et kîmyayî werdigirîtin. Ev dermane xirek tasfiya wê tête kirin dîsa bi gulçîskê. Û heke ev gulçîske bi ma fetreka dirêj meselen 14 15 saeta ma bê av û ew wî ev dermane welgirt bin, ev dermane zîka nayêne filterkirin û paqijkirin ji leşê wî û naderkevin. Evî haletê jî em dibîjine nexweşî ya baş ev e tu carê rojane girî. Û îhtîmale hema ew rojî negirîtin, hema ew dê fidyê detin çunku ew nexweşiyek ya domdirêj e meselen. Nexweşiyeka domdirêj e ew neşid bigirît. Êkê dî meselen yê lawaz e, yê dan emr e, zexta heye, sukeriya heye, êşa diliya heye. Tebîî ev e yanî xirek ya ya rewa ye ku ev e rojê negirîtin, hema jiyana xwe xirekê negirîtin û pêş ve fidyê bidetin. Yanî ya melûm e, we în kuntum we men kane mînkum merîdan ew ala seferîn fe îddetun min eyyamîn uxer. Ve ale lezîne yutîqûnehu fidyetun teamu miskîn. Yanî ew ê neşid bigirîtin, yanî yê nexweş bîtin, yanî êşa wî ya domdirêj bîtin, her yê dermana li gel dixwetin, rêja wî ya şekirê nahête xwarê, êşa wî ya dilî ya domdirêj e, Xwedê neketiye penceşireka teşwî de heye, her ê derman li penceşirê werdigirîtin, fidyetun teamu miskîn. Ew dê fidyê detin û ya yanî bihatiye wekî dibêjin ruxsetkirin ev e, êk ji ruxsetê ew dî ye, yê rojî ye. Ya muhîm ew e, Nexweş û mirovê adî ew ê rojiyê digirîtin, çi biketin dapşêt pitir gulçîska xwe û gulçîska xireka parêzîtin û hemî endamêt cobarêt destava zirav û cobarêt mîzero. Li piştî fitarê ya muhîm ew e xwedan yanî wextî dest pê diketin fitarê diketin tiştekî basît yê şirîn û şerbetekî avekê vedixwetin. Mecalî pîçekê bide te endamê yanî herskirinê û madey pîçekê ewê şirînahiyê zî ku îmtîsas ket û bi helînî tun û bikete leşî de û îmtîsas ketin pîçekê rêstekê mirov bide te xwe şinîka bêtin xwarineka dirist bixwit ew dî bixwitin û li gel hindê gelek gelek muhîm e çiku wekî me amaje pê kirî gulçîs şolê wê reîsî barabtir bi avê ye lazim e mirov avê di fetra wextê destnîşankirî ku ji piştî Nivêja mexrebe heta nivêja spêdê, wê fetrê mirov gelek avê û sewayila û esîra û şerbeta û fêqê û xezrawatî bixwtin da tewîza cismê mirovî bi avê biketin. Çunku ew xirek dê bîte harîkar bo gulçîskê da ew fetra rojiyê wextê tê te girtin wê gavê gulçîsk gelek yanî eziyet nebîtin. Her wisa geleka muhîm e enew di fetra rojiyê de wextê xwe dan dest pê diketin xwarinê dixwtin ne vêca gelek gelek protînî zêde bixwtin. Yanî meselen Goştê sor û nîsk û nok û fasulî û baqilka û ev tiştê wisa yê giran mesela humberger in, pîtza ne, lehm bi ecîn ev tiştê wisa yê giran ev ê ew dî ku bîte ew jî kartêkirineka geleka mezin ser gulçîskê diketin. Yanî hindî piçekî rêja protînî di xwarina mirovî de ya kêmtir bît baştir e. Di gulçîsk û endamê yanî cobarê mîzaro hemî pitir mirtahtir bin di şolê xwe de. Gelek geleka muhîm e nuqta siyê Ennehu rêja xê di nav xwarina mirovî de di wextê rojê de û tu yanî wextê mirovê xwarinê dixwetin ya kêm bîtin. Ewelen xê yanî bargiraniye bo gulçîskê hindî xê hebîtin di nav gulçîskê de hindî bargiraniyeke ser gulçîskê û dibîte hokar yanî yanî rêja sodyumê di nav leşê mirovî de zêde bîtin û di nav gulçîskê de jî zêde bîtin û dibîte hokar ku ennehu ev xêye xirek bîte remil û xwe lêk de ta evdî biketin û Bît harîkar kalsiyum mîn te pê ve û okzalêt mîn te pê ve û dimayekê berik jê çêbin. Ferxê lazim e di xwarina mirovî de kêm bîtin da barê gultîskê yê sivik bîtin. Û her wisa xê bi xwe jî mirovî gele tênî diketin. Heke mirovî her xwarina sîr û xwe ewî xwar metalen parşî be metalen bi fa bo mirov tiştekî gelekî sîr bixwit ewî bixwit rojî xirê tê mirovê tênî bît yê westiyayî bîtin. Ev e ya. Ya dî geleka muhîm ew e. Ê demê rojiyê de wextî yanî di wan 24 saetê di rojiyê de ne hemû bes şûla mirovî ew bîtin bes xwarin çavê mirovî li hindê xwarin û vexwarina bîtin û nivisnê bîtin û yanî cimocolê û herekê neketin. Tebîî çunku heke mirov her ê razayî bît û her ê nivistî bîtin û ser vê taniştê an tanişta dî mirov her ê razayî bît mirov herekê neket an çinê gele neketin dibîte hokar xê û teresibatê di leşê mirovî de dê her teresib bin dê mînin yanî dê her remil mîn te di kiliyê de mînit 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 fe ev remila piçekê mayî û piçekê mayî û piçekê mayî di piştîngê xwe lêk detin û ew diketin û di dimakê bîte berik û dê mirovî xirabtir lê ket. Ferojî ne mena wê ew e ema tu dê rînge xwarê bes dê xwe û vexwe û nivî û ema dê guhê te bes li banga bît kengî bi wextê paşî vê kengî bi wextê bi fitarê ne. Rojî nîşa mirovî detin Yanî hereke vê tê de hebîtin, heyva yanî taetê û îbadetê û herekê ye û cimojolê ye û şolî ye û yanî di jiyana xwe tebîî bi rê ve bey. Bes gel hindek yanî ev tertîbate bêne kirin. Çi di wextê mirov xwarinê nexwetin yanî wextê mirovê bi rojî û wextê mirov fitarê diketin heta wextê paşî wê. Ev e hindek amojgariyêt serekî ne bo bi nisbet ew rojîgirtinê û çawa girêdana wa bi gulçîskê ve ya muhîm e û ya ya vê tinhosa bête çareserkirin. Û li domayekê jî ki yanî înşallah bîte heyva xêr û xweşiyê û heyva saxlemiyê bo me hemiya û Xwedê înşallah ji me hemiya rojê wî bêjit me hemiya qebîl ketin û bîte heyva peyve jiyanê li gel hemî texit jiyanê li gel alemê xirekê û sipasiya we hemiya dikem. Ez Doktor Ebdulxeniyê Reşîd Nebî Doskî taybetmendê niştergeriya Mîzerû Cobarît Mîzê û sipas bo we.